رخصتنا داعش di sala 2014 de destêxwedanî ser gelek deveran li Sûriye û Iraqê û hin navçeyên Rojava û Başûrê Kurdistanê jî kontrol kir. Bi destdanîna wê li ser hin deveran li Rojavayê Kurdistanê mîna Kobanê û Girêspî, gelek welatiyên Rojavayê Kurdistanê wekû dîl ketin di destê Daeş de. Yekê ji şehîdên ku li ser destê Daeş hatiye, sêdaredan û diriya vîdyoyekî de belav bûye, Hecî Elî Îsa. Yê ji dayîk bûye sala 1996 ye. Got di roja 26 meha şeşaniya sala 2014 de ketbû di destê Daeş de û xelkê gundê Bîr Nasirê gundewarê Başûrê Rojhilatê Kobanê ji Hoza Heyderê te û endamê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya bû. Piştî girtina wî ji aliyê Daeş ve çekdarên PYD jî bav û birayê wî di wî demî de girtin û lîkolîn bi wan re kirin. Got Hecî Îsa peywendiyê wî bi Daeş re hebû. اشتباكك بالصدفة مع دنفبرة داعش ويا بهدادة تشيبو حاجزي بهدادة بو حجيجي الورا بالصدفة دهات بماكنا خاد دور دهات اگرتن دور عصري تنگو بر رافابو ايوار بو خبر دانا باوي من قوت كورتار لهاتي گرتنا وماكنا وج الورا ما خب باوي من بريم چونا و داره اپوجان حواله پیاده رابون بريمن و باوي مگرتن بريم سيرين جمان بو و باوي مجي روك جمانا بو قو حطاني من داعش تعامل دكن Yekê ji kesên diniyên ku terorîstên Daeş ew sêdare dabû û xelkê bajarê Kobanê Rojavayê Kurdistanê ye Xelîl Ibrahîm Xelîl yê 5 salî bû ku bi xwe ji gundê Qeremoğiyê Rojhilatê Kobanê bû û li bajarê Minbê cêkarê bazirganiyê dikir. Xelîl Ibrahîm Xelîl li gel Kurêxa Kamîran bi tometa alîkarîkirina PYD hat bû girtin, tevî got ew berê endamê Partiya Azadiya Kurd li Sûriye bû û heta niha çarenivîsa kurê wî Kamîran nediyar e. Welatiyê diniyê Kurdê ku Daeş ew sêdare dabûn û di vîdyoya Daeş de diyar dibe Yehya Gunco ye. Got beriya 2 salan ji aliyê Daeş ve hat bû girtin. Got bi xwe xelkê devera Babeya Rojavayê Kurdistanê û heta niha ew ê dever di destê Daeş de ye. Berî ku çekdarên Daeş derbasî Kobanê bibin, hewildanên pevguhertina dîlan di navbera PYD û Daeş de çêkiribûn. Lê bê ku tu welatiyekê Kobanê serbest e were berdan. Welatiyên bajarê Kobanê, bajarê Wêraniyê heta niha nizanin kesûkarê wan li çi deverê ne. Nizanin çi bi serê wan hatiye û tenê daxwaza we ew e kesûkarê wan serbest were berdan.